پاراستنا ژینگەهێ و زێدەبوونا ڕێژە کەسکیاتیە و پاراستنا ساحلەمیە وڵاتیان ئێکە ji ئەرکên serekî yên Yêketî Niştîmanî Kurdistan ku karên ciddî li ser dikete. Lewra biryara Serok Bavîl Celal Talebanî biçandina 1 milyon daran bu yê cihê dilxweşiya tevaya xelkê. Şarezeya jî li borî ژینگەhê de wisa behsa mafayên zêdebûna rêja keskiyatiyê diket. Êkiş wan kiringiyê tu ye ka oksijînê dê rêceka baş bûma peyda ket û her hosa em çên bêjin gaza duan oksîdê karbon jî ewa peyda bite ji van macmal û masani'a ew rêjeşek dê ête kêmkirin. Xala dîşek ya kiringiya vê proje ew jî ev toz û ecal û tiştê bûma têt pirêka van dara wekî em erebî dibê mesadat riyah dil beramberî wan sekinit û rêjawê dê kêm bit bo bêta nav baciyerî da. Xelkê devra Şêxan jî biryara Serok Bavîl Celal Talebanî Serokê Yêketî Niştîmanî Kurdistan biçandina milyon daran bi giringî didene diyarkirin û daxwaz dikin ku hemû aliyên hikûmî û hizbî harîkar bin û piştevan bin ji bo Kurdistaneke ciwan û yesaxlem. Ez dibînim ev qirara geleka ciyê xwe de ye, gelek tiştekî dê ciyê xwe de ev darine bileçandin li Herêma Kurdistanê lê ژینگەhê pir ciwan ketin bo xelkê Kurdistanê dê xeta saxlemiya beşerî bi vê ژینگەhê dê baş bitin. Destxweşa Serok Bavîlê dikin tiştekî gelekê îspeyî wê çêbê ji ber van dar bêne çandin gunda û bajara wan منطقه پی جوانت به او اكيد بجن ابو افاني ك سردارا وان منطقه و جوان به وسبهيد بهم تشتكي قالك باشا بله والله اف بريارك قالك جي خوديا و امجي پشتواني الوي برياري دين كو اف دارنا بينا چاندن وكي بريارا كاك بافيل داي اف دارا دي باراستنا منطقه كان اش سروشتي اش نساخيا اش توز غباري وقالك تشتكي جوانا اما فيت هر كسكيش علي خوفا او في غرنجيا في ديداري بدت قالك جوانا ام حمو پشتوانش علي خوفا biryara Serok Bavîl Celal Talebanî biçandina milyon daran bu yê cihê dilxweşiya tevaya xelkê Şêxan. Ev ê çandin jî didane diyarkirin ku biçandina daran dê keskiyatiyeke zêde bitin û dîsan jî ژینگeheka paqij û saxlem dê hête diyarkirin bo Kurdistanê. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.